Ev demek dirêj e ku li akademiyê kar û xebatên perwerdeyê em didî meşandin. Akademiya Şehîd Jiyan bi xwe yanî li ser navê Şehîd Jiyan ya ku ji aliyê hêzên PDK'ê ve hatiye qetilkirin. Şande dema ku li derdorê wargehê dorpêç dike li Ertrûş wê derê gel pêşe gel xwepêşandanan dike û li hemberî PDK'ê ji bo ku rê bide vekirin, ji bo ku embargo li ser wargehê bide vekirin. Wê derê de heva jiyan rêveberiya wargehê wek rêveberiya wargehê bû. Ew ji wê derê pêşengiyê dike weke jinekê pêşeng li pêşiya gel pêşengiyê dike. Dema ku PDK dibîne ku gel xwepêşandanê dike, meş dike, gule li wan direşîne. Li wê derê heva jiyan şehîd dikeve û gelek gel hemwelatî jê birîndar dibe. Heva jiyan wê demê de jî yanî gorî ku li hevalên ku gel jiyan kirî, gelê wargehê ku gel jiyan kirî, jin taybet yên ku gel xebat dayîn meşandin, girîngiyekî mezin dida perwerdekirina jina. Dixwest ku her tim jin xwe perwerde bike, di aliyê îdeolojî de, di aliyê em bêjî perwerda xwendin û nivîsandinan de. Wê derê de yanî ji heva jiyan girîngiyekî mezin dida li ser wî bingehî kar û xebat jî dida meşandin. Dema ku heva jiyan şehîd dikeve ji xwe êdî yanî em bêjî weke gel jî yanî wargeh wargeh heta digihîne wargeha Mexmûr. Vê derê dema ku bi cih dibe êdî meclis, sazî tên avakirin, dibistan tên em bêjîn çêkirin. Navê şehîd jiyan mesela em bêjîn dibistana hatine kirin. Dîsa em bêjîn weke Akademiya Şehîd Jiyan jî li ser navê hat avakirin ji aliyê em bêjî weke akademiyekî xweser e. Ji bo çendê em bêjî weke heva jiyan jî ji ber ku di wê demê de girîngiyekî mezin dida perwerdekirina jinan. Me xwest ku em akademiyekî ku em bêjîn xeyalê ku heva jiyan xwestî ku pêk bîne ji bo jinan perwerdekirina wan di vê akademiyê de bidî çêkirin. Li ser vî bingehî em bêjin di sala 2030 de Akademiya Şehîd Jiyan hatiye avakirin. Êdî di vê akademiyê de em bêjin kar û xebatên perwerdekirinê tên meşandin. Hîn zêdetir em bêjin taybet em bêjin jinên ku xwendin û nivîsandin nezanin, jinên ku em bêjin di aliyê yani em bêjin perwerdekirina jiyanê de hinek kêmanî heye. Dîsa em bêjin tiştê ku pêwîst ji bo civakê li akademiyê perwerde tê dayîn. Mirov dikare bêje ji sadê 80 jinên wargehê di Akademiya Şehîd Jiyan de perwerde xwe dîtiye. Ev jî weke dewre dewre tê meşandin. Hinek caran em bêje hefteyekê, hinek caran 25 rojan, hinek caran 45 rojan. Em jî ji destpêka akademiyê hatî vekirin heta roja îro. Wisan bi dem dem mesela em bêje hinek caran 60 roj hatine vekirin. Li gorî yanî pêwîstiyên jinayên ku heye, em bêjin jinên ku di malê de hene perwerde li gorî pêwîstiya wan tê dayîn. Jinên ku em bêjin dibistan xilas kirine, zanîngeh xilas kirine, dîsa em bêjin jinên ku karker in, jinên ku em bêjin weke mamosta kar û xebatên perwerdekirina xwe zaroka din meşandin. Vî rengî beş beş perwerdekirin di Akademiya Şehîd Jiyan de tê dayîn. Ew ji weke dewre dewre. Beriya niha perwerdeyê mesela em bêjin weke qursa erebî, qursa em bêjin zimanê kurdî yê ku xwendin û nivîsandin nezanî em bêjin dewre dewre li ser yek hatin vekirin. Her wiha em bêjin di aliyê beşê sporê de yanî dewreyên ku ji bo jinên ku bixwazin sporê bikin yan jî di aliyê tenduristî de ew jî hatin çêkirin. Ema yanî Son dem dem ji ber ku destpêka sala hatî vekirin heta roja îro son dem dem perwerdeyên bi vî rengî tê dayîn. Her wiha em bêjin broşûrên ku tê amadekirin, dîsa em bêjin perwerdeyên me yên navxweyî bi vî rengî yanî kar û xebatekî berfireh di akademiyê de tê meşandin. Ew jî yanî endamên ku tên, endamên ku tên guhertin dîsa yanî wek akademî kar û xebatên ku bidin meşandin em bêjin erka wê ya sereke perwerdekirina jinan e. Ji ber ku em dibînin roja îro de sîstema ku heye, sîstema desthilatdar çiqas êrişekî mezin li ser jin dide meşandin ji bo tunekirina wê, ji bo di alî her alî de bide parçekirin. Vî alî de yanî êrişekî mezin ya qirkirina em bêjin fikrî, qirkirina fîzîkî, qirkirina çandî, qirkirina ziman, qirkirina em bêjî di aliyê zayendî de heye. Yanî em bêjî erka sereke ya Akademiya Şehîd Jiyan li hemberî vê yanî perwerdekirina jinan e. Min hîn zêdetir di aliyê jin de, dîroka jin de, di aliyê em bêjin milê tenduristî de, dîsa em bêjin di aliyê dîrokê de, di aliyê em bêjin xwebûnê de, di aliyê artêşbûnê de, di aliyê em bêjin. Rêgezên ku ji bo azadiya jin bidin diyarkirin, vî alî de perwerdekirina yanî erkê Akademiya Şehîd Jiyan yek jî ew e. Niha mesela em bêjin wek akademî yanî hîn zêdetir li akademiyê ne. Mesela em dema dibêjin akademî tenê destpêkê yanî em bêjin weke bînayiyekê tê bîra me yan jî cihekî taybet yê akademiyê heye. Pêwîst e her kes biçe wê cihî yan jî her kes nikare biçe wî cihî perwerde bîne yê ku ne yan mamosta be yan jî pêşketî be. Ema di sîstema me de tiştekî bi vî rengî nîne. Yanî di akademî cihê her kes ye, her kes dikare biçe wê derê. Yanî em bêjî ji jinekî malê bigire heta jinekî rewşenbîr, jinekî pêşketî, em bêjî jinekî mamosta jî dikare biçe wê derê perwerde bibîne. Dîsa ne tenê em di akademiyê tenê de sinûrdar dimînî, em niha mesela em bêjî di mihelan de. Em mesela diçin saziyê ku bixwaze em diçin saziyên wa perwerde dê. Dîsa em bêjin qadekî bixwaze ku perwerde bîne em diçin wa qada. Mihelên ku em bêjin xwe rêxistin bike em diçin mihelan de dibînin. Niha mesela mihel mihel weke çandekê me lê kiriye ku her 15 roja em perwerdekê weke çandekê ku bizanin ku vê rojê perwerde heye her kes biçe wê cihê. Yanî vê rengê yanî xwe berdana nav civakê de hîn zêdetir mirov dikare bêje encamkirdir Encamtir jî dibe. Ji ber ku tenê em perwerdê di dewreyekî perwerdê re bihêlî an jî em bêjin grûpek jin bibî perwerde bikî na, hîn zêdetir di nava civakê de jî perwerdekirin mirov dikare bêje digihêje hinek encamên ku hîn baştir jî. Niha em bêjin weke Projeyekî ku akademî ji bona demê pêş yek em weke broşûrên ku ders bê dayîn weke materyal em amade bikin. Dîsa mesela berhemên ku em bêjin weke werger bidin meşandin. Her wiha mesela saziyên ku tên gel me dixwazin mesela perwerde bibînin. Em bêjin weke stêra zêrîn, weke em bêjin beşên diyên cuda mesela em bêjin dibistan in. Vî rengî dema ku tên gel me em bêjin weke meclisa îştar in ji bo perwerdekirina civakê yanî serlêdan tê kirin ku kîjan beşî de kêmanî heye. Mesela em bêjin saziyek ku dibêje endamên me di aliyê em bêjin hevjiyana azad de kêmanî heye. Em dikarîn mesela hefteyekê yan ji 10 roja tenê li ser hevjiyana azad bidin. Vî rengî mesela me niha berê çawa bî berê yanî em bêjin 10 roj bî yan ji 15 roj bî me nêzîkî şeş heft dersa wiha 15 rojan de dida. Ema niha me xwest ku yanî ji bo ku hîn zêdetir bê rûnişkandin, bê fêmkirin, bibe jiyanê, em bêjin yanî 10 roja em ser yekî mijarê ders bidîn. Mesela em bêjin ser bîrdorziya rizgariya jin em 10 roja li ser wê dersê bidîn. Em bêjin ser hevjiyana azad em nêzîkî heft roja ser wê dersê bidîn. Mesela ser em bêjin şerê taybet e, em bêjin dîsan xweparastin e. Va renga mesela pêwîstiyên ku hey dema ku tê talib dike em li ser wê yanî em bêjin em ê ne Ders ders çend roja bidin xilas bikin. Em ê ser yek mijarê em ê ev qas roja bidin we. Ev jî mesela ser pêwîstiya kîjan alî de pêwîstiyan bi dersan heye. Vî rengî mesela tên gel em em bi hev re taslaqekê amade dikin û dem û cih û wext em diyar dikin vî rengî perwerdeyên me em didin meşandin. Niha mesela em perwerdeyên xwe yên navxweyî dema ku dibînin jî Ji derve de mesela jinên ciwan an jî keçên ku em nas bikin, san bixwazin ku xwe perwerde bikin, tên gel me. Yanî dema ku em perwerdê xwe yê navxweyî dibînin, yanî heftê pênc roja em wek akademî, endamên akademî em perwerdê xwe yê navxweyî dibînin. Ew jî yanî tên tevlî me dibin. Yanî dema ku tên tevlî me dibin ew jî yanî weke ku ji wan re weke dewreyekî perwerde bînin, weke yanî tiştekî nû dibînin. Rastî mesela demgê Nêzîkî yanî 10 15 keçên ji derve de yanî bi xwe xwestek bi yanî em bêjin baweyekî xwestek xwe hatin tevlî perwerdê me yê navxweyî bî. Niha jî mesela ev ew me da destpêkirin ku gelek keç hene ku dixwazin tevlî perwerdên me yê navxweyî jî bibe. Dema ku em perwerdê xwe yê navxweyî dibîn ne tenê meselê yek tenê dide û yên dî guhdar dike. Mesela em mijar diyar dikin kîjan mijar ji bo me pêwîst e. Her roj mesela an jî her dersekê yek endamekî me dide. Vî rengî mesela dema ku ji keçên ku tevlî jî dibe em didîn wan jî em jî bila ew jî fêr bibin ku bikarin ders bidin, bikarin baxivin, bikarin mesela şîroveyê xwe berfireh bikin. Vî rengî yanî em perwerdeyê xwe yê navxweyî jî yanî zengîn din. Niha di rojeva me de yek perwerdeyên samta hene her 15 roja carekê em perwerdeyên samta didîn û wekî dî jî em bêjin ji bo Belge amadekirin em bêjin weke materyalên dersdayînê em broşûrên amade bikîne û wekî dî jî yên perwerde me yên navxweyî niha hene. Dema ku em bêjin Akademiya Şehîd Jiyan rastî yanî em tenê ne yên wê endamên ku wê akademiyê rêve dibine an jî em bêjin. Kes ku wê derê karê perwerdeyê dike. Ev akademî ya yanî ya civakê bi xwe ye. Ji ber ku heval jiyan pêşenga vê civakê bû, pêşenga wargehê bû. Yanî her jina ku dema ku tu niha jê re dibêjî şehîd jiyan, jinên ku vê re jiyan kê di wê wargehê de tê bîrê. Yanî wisan yanî rewşekî cuda rex çêdibe, wisan keyfxweşiyekî cuda rex çêdibe û dizanin ku mesela ew jinekî pêşeng bû. Ji ber ku ji ber wê çendê mesela akademiya şehîd jiyan jî Akademiyekî ya civakê ye, akademiya jinan e taybet. Ji bo ku em hîn zêdetir ew heyecan, ew keyfxweşiya ku em ji bo ku me ji heva jiyan dîtî an ji vê re jiyan kirî an jî em bêjin kar û xebatê dayî meşandin em waqas pîroz dibînî. Ji bo em xwedî li vê mîrasê derbikî pêwîst e em xwedî li akademiyê derbikevî. Kar û xebatên ku di akademiyê de tê pêkanîn em hemû bi hev re bikarî ku vê kar û xebatê bi ser bixî û Di aliyê perwerdekirina xwe û em bêjî malbatê de, em bêjî civakê de hîn zêdetir em baldar bin ku em bikarîn xiyalê ku heval jiyan ji bona me danî, xiyalê ku em bêjî heval jiyan ji bo ku her jinek bibe xwedî zanist, her jinek bibe xwedî em bêjîn xwedî pêşketin, xwedî xwebûn pêwîst e em jî li xiyalê wê xwedî derbikevin û em bigihînin asta serkeftinê jî.